Rojane sedehan geştyarên biyanî seredana cihên geştûguzarî li sinûrê qeza Amêdiyê dikin. Havîngeha Sîlayvê yek ji wan havîngeha ye ku nav û dengiya xwe heye hem bo keş û hewayê wê yê dilveker û hem bo ciwaniya siruştê wê. Belam dîmenên valahiya sercem cihên bênvedanê û xwaringehan ji geştyaran zor li Sîlavê dihête dîtin. Lê dîvçûneka kenalê Badînan bo evî babetî xwedanên xwaringehan û cihên bênvedanê diyar kir ku geştyar ji layê grûpên geştyarî ve pêşwext hatîne firotin. Niha geştyar wê hizrê dikin ku Sîlav bi tenê cada serekî ye û nînerên wan kompanya rê bi geştyaran naden geştyar li sercem cihên Sîlavê geşt û guzarê bikin. Lewra ev yeke bûye eger ku zerareka mezin bi wan bikevît. Egerê serekî onukel mewsim e. Mewsimî boropêtê xir grûp in. Grûpo jî mendûbêt xwe yê teyn. Ew mendûb bo poro pête dan. Kî yê pêtir poro danê yê bene wê. Ke mîsala dibêjin mesela nuke menteqên cihêt niyê vebîn. Safqe ne dê çim poro danê berî mewsimî mesela her şeyîke 10 milyona 20 milyona dê kirin. Wextê tên li vê no rast dê bene wê. Mendûb benê. Sebebê reîsî aha ve boropêtirê. Aha tu dibînî sîlav kes nahêt û çi geştyar qes nakenê û hema sîlav ya geştyarî de ev salan nîne. Çêrankê hey ve sîlav nekiriye tê de. Em nizanim ev xirek zivirî bo hikmetê, hikmet harîkar nîne li gel me. Ji ber hindê kes geştyar qesta sîlavê naket. Ke masîfê Sûlavê ya bûye saha menşeha. Menşe dê te sahê xalî ket kusel hîviyê întîzar in dê bal ket bete şêrane. Hemiya bûye îtîfaqî. 40 50 hezar dê te sayiqî, 40 50 hezar dê te mendûbê dîrek bo şêrane û xêr a şewa û nizan yanî sîlav çit sîlavê nehêlaye. Xweştirî masîfê vê menteqê sîlav bû bes nûket wê bîne bes şerê Xwedê sîlav. Bo evî babetî me seredana nivîsîngeha pêşeya geşt û guzara Sîlavê kir, belam berhev nebû hîç rohnke nekir det. Ji layê xwe ve nînerê kompaniyên geşt û guzarê diyar kir ku geştyarên wan beriya çendîn sala geşt bo Sîlavê dikir, belam niha bo hindek cihên dî têne rewanekirin. جميع الشركات تتواجد داخل منطقة سولاف ليش؟ بالأجواء الجميلة داخل منطقة سولاف أمام منطقة العمادية اللي هي ألف دار طبعا جميع الشركات تتواجد في منطقة سولاف ليش؟ تشرح منطقة العمادية اللي هي الأثرية زائدا مصيف سولاف اللي هو أقدم مصيف بالسياحة بعد ما انفتح شيرانة وفين قمنا نتوجه إلى شيرانة وفين بس في السابق كنا وجودنا داخل سولاف فقط. Xwedanên xwaringehan û cihên bênvedanên diyar dikin ku hikûmet ya Herêma Kurdistanê çendîn corên bacar lê distînin, belam hîç pêngavekê bo çareserkirina arîşa wan naden. Îsam Abdurehman, Badînan, Avîngeha Sîlavê.